Belê, roja sihê meha yekê şerekî mezin di navbera şervanên hêzên rizgarkirina Efrînê û hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê de çêbû. Şer li gundê Basilê bû li navçeya Şêrewa. Li gor wê daxuyaniya hêzên rizgarkirina Efrînê 12 leşkerên artêşa Tirk û heşt çekdarên opozisyonê hatine kuştin. Heşt leşker û 17 çekdar jî birîndar bûne. Di wî şerî de pênc şervanan jiyana xwe ji dest dane. Nasnameya şervanekê eşkere bû, ew jî Sewsen Hisên Mistefa ye ji Kobanê. Navê wê yê kod jî Çîçek Kobanê bû. Termê wê heta niha jî di destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Ev demeke operasyona li Kampa Hol operasyoneke berfereh e, berferehtir dibe, li dijî girtiyên DAIŞ'ê berdewam dike. Di wê operasyonê de gelek hêzên cuda yên HSD'ê beşdar bûne. Di operasyonê de şaneyeke veşartî ya DAIŞ'ê jî tevî hejmarek çek û teqemenî hatine girtin. Endamên wê şaneyê jî îtîraf kirin û gotin ku wan gelek kes di kampê de kuştine, bi zorê pere ji wan standine, her wiha gelek girtiyên Kampa Hol jî bi destê wan hatine îşkencekirin. Operasyonê di 27 meha derbasbûyî de dest pê kiribû, heta niha 34 DAIŞî hatine girtin. Li Kampa Holê ya Rojhilatê Parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê operasyona mirovî û ewlehiyê ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ser bi Rêveberiya Xweser û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê dijî şaneyên DAIŞ'ê didome. Şaneyeke DAIŞ'ê li gel tebabeke çek û teqemenî hatine desteserkirin. Endamên vê şaneyê li xwe mikur tên. Ismî Wadî Mixlif Hemad, Mewalîdî 2005. Navê min Wadî Mixlif Hemad e, ji dayikbûyê 2005 me. Ez li gel malbata xwe ji Hedîseya Embarê bi rêya Seyfe sala 2017 derbasî Sûriyê bûm. Piştre em çûn kampa Holê. 2020 min Umer Lihêbî nas kir. Bi rêya wî ez derbasî nav şaneyên DAIŞ'ê bûm. Min û çend endamên din li nav kampê jinek bi navê Sed'a bi tohmeta laşfiroşiyê kuşt. Piştre demjimêr 11 û nîvê şevê her kesekî 50 dolar ji Umer wergirt. Enê ismê Elî Miş'el Yûsif, min rîf Minbic. Ez Elî Miş'el Yûsif im, ji gundewarê Minbicê me, ji dayikbûyê 2007 im. Dema DAIŞ derbasî gundê me bû, bavê min tevlî wan bû. Di dorpêçkirina Minbicê de hat kuştin. Piştre ez tevlî Eşbal El Xilafê bûm. Ebû Umer El Şamî berpirsê me bû. Li kampa Holê ez tevli şaneya Umer Lihêbî yê Iraqî bûm. Min li gel wan çar kiryar cîbicî kirin. Min di navbera 150 heta 200 dolaran wergirt. Ismî Ehmed Mihemed Mehmûd Salih Şiblî min sukkan el Bab mewalîdî 2007. Ez Ehmed Mihemed Mehmûd Salih El Şiblî me, xelkê Babê me, ji dayikbûyê 2007 im. Em li Hecînê niştecî bûn. Ez di sala 2018 an de tevlî Eşbal El Xilafe bûm. Ez şeş mehan li gel wan mam. Berpirsê kursa fêrkirina me Ebû Umer El Urdunî bû. Ji wir em çûn Babê. Piştî şer di sala 2019 an de em çûn kampa Holê. Karê min çavdêrîkirina hêzên asayîşê û veguhestina çekan bû li nav kampê. Operasyona ewlehî û miroviyê di qonaxa xwe ya sêyemîn de roja 27 Çileya 2024an dest pê kiriye. Li gor hêzên ewlekariya hundirîn wan heta niha 34 endamên şaneyên DAIŞ'ê li nav kampa Holê girtine. Di dema yekîneyên parastina jinê YPJ jî gelek çek û teqemenî desteser kirine. Loloxan, Rûdaw.